Welatê İsraîlê reşbîniya xwe ji rêkeftina Emerîkî, Rûsî, Urdunî ya sebaretê Agirbesta Başûrê Sûriyê ragihand. Radyoya Fermî ya İsraîlê li ser zarê jêderên ewlekarî û siyasî yên wî welatî veguhistiye. İsraîl reşbîne û neraziye li ser wê rêkeftinê. Ji ber ku li gorî xalên wê rêkeftinê, milîsên Îranî tenê 20 kîlometreyan ji Colanê dûr dikeve. Heman jêderan serbarkirin nezelaliyek derbarê çawaniya cîvecîkirina wê rêkeftinê heye. Amajekirin ku hin berpirsyarên İsraîlê di vê dawiyê de peywendî li gel Washington û Moskowê re kirine bi armanca başkirina mercên wê rêkeftinê. Li gorî daxwazên ewlekariyên İsraîlê, Serokwezîrên İsraîlê Benyamin Netanyahu ragihand ku wî Emerîka û Rûsya agehdar kiriye ku İsraîl wê di lev û tevgera xwe li ser sînorê Sûriyê li gorî peywestiyên xwe yên ewlekarî berdewam be. Serbar kir ku Ertêşa İsraîlê 100 êrişên li Sûriyê pêk anîne. Ku armanca embarên çekan ku tê gumankirin yên Hizbullaha Lubnanî û Îranî be kiriye. Her divî derbarî de Wezîrê Perwerdeyê İsraîlê Neftalî Bennett dibêje İsraîl rêkeftina Emerîkî û Rûsî ya vê dawiyê dixwîne eşkere kir ku İsraîl ji Washington û Moskow re gotiye ku ew li ser hebûna Îranê li Sûriyê nerazî ne. Wê hebûnê qebûl nakin. Kenala duwem ya İsraîlê duhragihand bû ku Serokerkanê Artêşa İsraîlê Gadî Eisenkot li Brukselê civînek nehênî li gel serkirdeyê hêzên Emerîkî li Ewropa Jeneral Gertes Sikportî girê dabû. û di destwerdana Îranê li Rojhilata Navîn û bi taybetî Sûriyê guftûgû kirbûn. Herwiha roja şembiyê Wezîrê Bergiriya İsraîlê Lieberman gotibû ku İsraîl rê nade mihwerê şîî ku Sûriyê ji xwe re weke bingehekî li deverê bikar bîne. Roja şembiyê berdevkê fermî yê hikûmeta Urdunê Mihemed El-Mu'minî rêkeftinek sê alî di navbera Emerîka, Rûsya û Urdunê li ser avakirina devereka demkî ya kêmkirina astê şer li başûrê Sûriyê ragihand bû.